Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana ez îro ji we re behsa edaletê bikim gava ku mezin edaletlî be, edalet çawa dimeşe, heq hiqûq çawa tê cî behsa wî bikim. Hanî meselekî me yê pêşî hedibe niya mehsî ji serî de genî dibe. Îca carkî zilamekî diçe ser tablê li mehsî dinêre qemçika wî bîn dike. Îca yek dibê gelo xêr e tu çima qemçikê dinêrî? Mehsî dibê serî de genî dibe te serî bine dibê ji xwe serî genî ye şika bîn heta qemçikê jî hatiye nehatiye. Îca di zemanê Ebasiya de xelîfekî hebûye navê wî Muhtesim bûye. Merivekî edaletlî bûye. Hayê wê ji heq û hiqûq û edaletê hebûye. Îca rokî wezîrekî Muhtesim li çarşiyê diçe jekî esnaf 600 dînar deyn dike. Jê dixwaze dibe eger tu bidî min ji min lazim e vesaire. Ê tabi viya wezîr hatiye dikana wî. Û dibe wextê ku tu bidî min jî ez ê filan tarîxê perê te bidim te dibe ku ez 100 dînarî jî zêde jî ja xêr e. Yani ew gav bidim te mesela îşê min qedandiye. Tucar pere didê kê. Ew esnaf pere didê kê. Wezîr diçe. Zamanê pera tê wezîr nayne. Ev ya de belkî rokê du ro de mehekî filan zaman diçe nayne. Ev ya dibê wela ka rokê herim sarayê wezîr çav min bikeve belkî were bîra wî belkî perekê min bide min. Ev ya lê dixe diçe sarayê ba wezîr, wezîr dibîne filan qeş xwe wezîr nabêje ya te pere daye min ya te nedaye min ya filan ya bêvan. Tê dibe çav bikim çaw nekim çend hem însana digîne xwe dibe wela min bi hev re herin ba wezîr vana jî bira min re bin. Em ê perê bixwazin belkî ma wezîr pere bide min. Diçin sarayê ba wezîr, wezîr dibe we xêr e dibe wezîrê min te dîte pere ji min sen, te got ez ê wiha bikim filan tarîxê bidim te ez ê 100 dînarî zêde bidim te. Û perekî pir e jî ew çax perekî pir e. Wezîr ji eskera re dibe li vana xin, li wan dixin, epey li wan dixin, wan derdixin derva sarayê. Ev ya tê malê îndî tu umûdeka wî ya ku wî periyê xwe bisîne tune. Niha îcab dike meriv gelira xwe ya rojê, gelira mehê, gelira salê tevî jî dexilqî gavak îcab bike. Ama însanekî baqnotekî meriv ji meriv bisîne nede meriva zor e meriv. Çi meriv ti carî ji bîra nake. Ev ya tê stiyê xwar dike, rokê diçe camiyê û destê xwe bilind dike û dua dike û dua dike û dua dike. Yek li wê derê nere viya wa dengê xwe bilind dike û dua dike vesaire diçe balê bê birakê min herhalde derdekî te heye ka ji min re bêje. Belkî ez karibim çarekî bikim ev ya dibe heyra bi Xwedê derdê min derdekî giran e û bawer ke nakevin serê min tu çarekî bibînî û nake serê min kesî çare bibîne. Ev ya dibe heyra ka bêje ji her kesî mestir Xweda heye ka bêje ma dest ser dest re heye neyse dibe wela hal mesela min wezîr ev e dibe ev e ê dibe rehet te îşê te Xwedê dibe pere te cêbka te de çawa dê perê min cêbka min de ye? Dibê tu filan camiyê zanî dibê e. A dibê here ba filan camiyê li kêleka camiyê terzîkê heye. Here ba terzî derdê xwe jê re bêje perê te cêbka te de ye. Ev ya dike ne dibê terzî perê min ji wezîr bisîne filan dibê tu here jê re bêje perê te cêbka te de ye. Ê perê te bide te. Ê tabii viya dibê ka ji bo denemê jî na na meşhûr e dibê însan dikeve behrê ku soberberî jî nizan be kefê dibîne deste û davê kefê mesela. Ku yanî mar dibîne deste û davê mar bibe kema qurtûmkî belkî ez pê ve bigirim. Dibê ka de herim de ew bû bû nebû nebû. Diçe ba terzî dikana terzî eh nere ba dikan wê dere terzî dikeve hindir selam aleykum aleykum selam. Terzî dibê rûnê rûdinê. Wela hal û meselê min ev e min camiyê ji xwe re dua kiriye û camêrkî gotiye here ba terzî ew ê perê te bîne. Terzî dibê rûnê. Terzî ji çiraxê xwe re dibêje here ba wezîr ji wezîr re dibêje bira 700 dînarê camêr bişîne. Ev ya şaş dimîne ya dibê ew neçû îca îca tabi ji terzî re çikî nabêje dilê xwe de dibê îca çiraxê xwe şandî hera ba wezîr perê min were filan. Diçe qasekî dimîne dinirin çiraxê terzî û wezîr bi hev re hatin. Ew wezîr tê destê wî terzî paçî dike hoca re dibê wellahî dibê Avayê min 500 dînarî aniye heqa çêbiye îro feqet sibê ez ê 200 dînarê dijî bidimeke dibê. Li ku derê dibê filan der dibê tam ez ê bidimeke dibê. O diçe. Diçe ev însan hane şoq dibe ya û dibê terzî bi xwe jî neçû çiraxê xwe şand û viya anî û hat çû dersê terzî paçî kir ev çi ye terzî dibê tu rake perê xwe here sibê perê te hat hat nat were ba min. Neyse roja dinê filan saeta gotiye wezîr tê ba vî însanî 200 dînarê dijî didêkê û hinek hediye mediye ji re aniye li gorî xwe mesela bêjin cil û berg û filan û bêvan ji re aniye û lê dixe diçe ev ya şoq dimîne dibê wellahî ez herime dikana terzî ez ê vê meselê bipirsim dibê gere terzî ji min re bêje dibê. Diçe ba terzî rûdinê terzî dibê te perê xwe send dibê belê. Îca viya dibê heyra wellahî ji min re miraqê min perê xwe send tu çî çi kesî te çirax şand do hat destê te paçî kir îro 200 dînarê min anî bi yek gotinekî heqa em çûn neda me li me xist. Hera dibê tu vê camiyê dibînî dibê belê. Dibê ez miezinê vê camiyê bûm heqa ser min miezintiya vê camiyê kir. Belê. O dibê rokî eskerekî bi milê pîrekekî girt û dibê wê bir. Pîrekê ji got aman yaman min xelas kin ez pîreka namûsî me ez pîreka filan kes im diya filan kes im aman aman min xelas kin filan bibin qomutan kî biriye. Dibê kesî ew nekir. û dibê ez hatim rûniştim rûniştim gom çav kin ez jî weka te dibê em çend heb gihîştin ev em çûn ba wî qomutanê qomutanê têra me li me xist û me şand. Ez hatim dibê bû şev piştî eşa ma du saet ket arê ez rabûm min azan kî da. Azaneke awa xerî min da hê sibe maye Muhtesim jî deng dibê diçêkê xelîfê me Muhtesim dibê deheb însan şand got herin miezin bîni vê derê dibê hatin ez bana çûm oda Muhtesim seraya Muhtesim ba xelîfe dibê ji min got te xêr e ey mezinê delal te saetê şaş kiriye ne wexta azana sibê te ji bo çi azan da dibê min got hal û mesele ev e û azana xwe jî min xerîb azan da tiştekî din azan da ne weke azana ergav bû hal û mesele wiha çêbû dibê ez çûm ba qomutan li me xistin min çend heba jî bir xwedê min ti çarekî nedî min rabû azan da min got belkî belkî tu pê bihesî hinek pê bihesî ev bêjin derdê me ezin çi ye îca mala xwe da ava bik tu pê hesiyay te got derd çi ye hal mesele ev e dibê dibê ev e dibê belê. Muhtesim gazî çend hem eskera dike dibê derhal herin komutanî bînin. Diçin wî tînin û dibê wî dixin cîkî lê dixin lê dixin dibê gere yek estîkî wî saxlem nebîne bira ve îbretê alem dibê û ji miezin re jî dibêje kî îro pê da şîfra min û te gava heqsizîkî gava edaletsizîkî gava tiştekî çêbû ewha bi şev hê ku ji sibê re jî pir mabe azankî bide azanka xerîb ez ê fehm bikim kes fehm neke ez ê fehm bikim ez ê werim ji te pirsîm xwe tê werî ba min ez ê bişînim tê derd bêjî em ê vê meselê meselê çareser bikin. Îca dibê loma loma dibê ku wezîr tirsiya wezîr dî ku çi anî serî wî komutanê loma ku min çawa çirax şand pere şand yanî. Îca di dinyayê de en tiştê xweş edalet e. Navê Hezretî Umer bi edaletê derketiye meydanê. Yanî Umer bîn Abdulezîz xelîfê pênca gavak dibe xelîfe Quranî Kerîm de ayetkê heye sûretê Nehl ayeta notî emir dike dibê muezzin be îmam be gava xutbê xwendin piştî xutbê bira vê ayetê bixwînin ew ayet jî ev e Bismillahirrahmanirrahim İnnallah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Ve yenha anil fehşai vel munkerî vel begî yeizukum leallekum tezekkerûn. Dibê edalet, behsa edaletê di vir de dike ku heq û hiqûqê dike û behsa mervatiyê dike ku haya we ji mervatiyê hebe mesela anî. Îca me çi kir em bikin haya me ji Rebê me hebe em Rebê xwe ji bîra nekin. Em edaletê ji bîra nekin. Em heq û hiqûqê ji bîra nekin ku di mehşerê de em karlî derên. Teraziya Rebê alemê de em karlî derên. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.